Heta şevê dîke dibêjin ez digel rewta helwîst bûm. Ev roj bê hîç merc û bê hîç miqabil û bê hîç tiştek gera me mala xwe elhemdulillahê serberz im. Ez û ew neferê digel min de dengê me bû lîsta şehîda, bû lîsta Partî Demokratî Kurdistan. Pêşekî bi xêra dango kanalên got dikem ez Dilêr Axa Zêbarî teb'en ez xelkê mintiqa Dînartê me û binemaleka kurdperwer im. Ez li 2007 partî bûyme heta 2021. Li 2021 li hindek eger hebûn û hindek dilman hebûn û hindek wekî dibêjin xelil hebûn di siyasetê de ku wel min hat min wekû serbexweyek xwe ragihand û min gotê min hîç peywendî nema. Ew serbexwe bûm heta 2024 wextê întixabê Kurdistanê. Întixabê Kurdistanê kandîdekê serbexwe bûm. Lê piştî prosa întixaba bi dûmahîk hatî min peywendî bi rewta helwîst vekir, rewta helwîst. Heta berî dû şevê dîke dibêjin ez digel rewta helwîst bûm. Teb'en ez wextê kandîd bûm min emelekê emel hebû, xelkekê baş digel min dabû. Yanî min emelê derçûnê zor hebû. Min hingî viya ku ez caba hindek neheza bidem. Teb'en ez kesekê serbexwe bûm, Xwedê pêşa dengî. Bes min inyet bû wextê ku ez kursiyekê bibem, kursiyeka parlemanî wextê ku min dest xwe veyînaba, teb'en min emel zor hebû, min viya ez wê kursiyê pêşkêşî cenabê serokê herêmê bikem, Berêz cenabê Serok Mesûd Barzanî, min viya ku ez kursiyeka parlemanî pêşkêş bikem. Teb'en ez êkil xemxûrê di partî bûyî me li 2007 heta 2021. Di wê mesafê de, wê serbexweyê de min firseyek dît, min viya ku ez tiştekî ciwan pêşkêşî bikem, lê her çende neşiyayin û mayîn heta evro, ev roj bê hîç merc û bê hîç miqabil û bê hîç tiştek gera me mala xwe elhemdulillahê serberz im. Teb'en Bexda pêwîstî hindê ye ku hindek kes Bexda bin de'wa mafê Kurda bikin, de'wa mafê Kurdistanê bikin. Teb'en min ferz zanî ku nûnerê min û hizba min cenabê Serok Mesûd Barzanî bîtin, ev e egerê min bû. Û vê gavê ez kesekê partî me û ez şanaziyê bi xwe dibem û surprise dê her surprise dê partî bin inşallah. Surprise ew in ku digel partî bin. Surprise dê bê partî ez bêjim çi xweşî tê danîne. Ez evro li vê re pîrozbayiya Partî Demokratî Kurdistan dikem bû 32 kursiyê parlemanê Iraqê. Evro wekû Dilêr Axa Zêbarî ez pîrozbayiyê lê dikem bû 32 bû 33 kursiya pîrozbayiyê lê dikem. Sibay hingê çiken bo partî û ew hevalê diyel te re. Teb'en diyar e ew vê gavê ma em xirt zanîn. Ya min rastî û diristî ye, min pêç û pena nîne. Bi raşkawe ez û ew neferê diger min de dengê me bû lîsta şehîda, bû lîsta Partî Demokratî Kurdistan, lîsta 270.